Dema xweş bibînerên hêja îro 27 Kanûn 2022 ji rojan jî roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja piştî deh mehan ji encamên kembaxên şerê li Ukraynayê êdî Rêveberiya Kîevê dixwaze şer bi dawî bibe bi vê armancê jî di salvegera yekemîn a êrişa li dijî Kîevê de wê konferansa bi navê Civîna Bilind a Aştiyê tê lidarxistin lê li aliyeke ku şer weke berpirs tê dîtin Rûsya beşdarî vê Konferansê nayê kirin ji ber vê çendê şansê serketina civînê û bidawîkirina şerê li Ukraynayê weke zor tê şîrovekirin. Wezîrê Karê Derve yê Ukraynayê Dmytro Kuleba ragihand ku ew amadekariya civîna bilind a aşîtiyê dikin. Kolîba diyar kir ku civîna wan wê Sibata 2023 an di salvegera yekê ya şerê Ukraynayê de pêk were û got, Di dîrokê de hemû şer bi rê û rêbazên dîplomatîk hatine bidawîkirin. Em jî dixwazin bi pêşengiya Neteweyên Yekbûyî dest bi gaveke wiha bikin. Hilbijartina Neteweyên Yekbûyî ji bo serkêşiya konferansê jî ew e ku alîgiriya ti terefî şer neke. Wezîrê Ukraynayê di berdewamiya axaftina xwe de îşaret bi mijarekê kir ku dikare li hemberî serkeftina konferansa wan bibe asteng. Dmytro Kuleba ji bo beşdarbûna Rûsya a civînê ev şert danî pêşiya wan. Divê beriya her tiştî Rûsya li dadgeheke navnetewî sûcên xwe ên şer qebûl bike. Mosko her carê behsa hevdîtinan dike lê ya niha dike tam berevajî van îdiayên wan e. Wezîrê Karê Derve îdia kir ku ew ê sala 2023 an jî bi serkeftina di şer de a ji destê wan were wê bikin û got, Em di pêvajoya pêş me de giraniyê bidin xebatên dîplomatîk. Di vê navberê de Berdevkê Neteweyên Yekbûyî diyar kir ku ew vê gavê bi temkîn pêşniyara Kîevê a konferansê pêşwazî dikin û got, Beriya niha sekreterê me gelek caran diyar kir ku ew ancax li ser daxwaza hemû aliyan dikarin navbeynkariyê bikin. Berdevkê Koşka Kremlinê Dmitry Peskov jî bi van gotinan bersiv da banga Ukrayna a ji bo konferansê. Rûsya ti carî li hemberî zext û ferzkirina ti alî stûyê xwe netewandiye. Hem helwesta Neteweyên Yekbûyî û hem jî ya Mosko ji niha ve diyar dike ku şansê serkeftina konferansa Ukrayna behsa wê dike pir zor e. Bilê pirsgirêka ku beriya çend rojan di navbera Kosova û Sirbistanê de rûdayî dewam dike, ji ber rewşa aloz Sirbistanê ragihand ku artêşa wan di nava alarmê de ye. Welatê Kosovê ê xwedî milyonek û 800,000 nifûsî ye, sala 2018 ji Sirbistanê cuda bû û serxwebûna xwe ragihandibû, ji wê demê ve Sirbistana ku Biryara serxwebûnê qebûl nekir, ji welatiyên xwe xwest ku li dijî vê yekê rabûn û derdora pênc salan e bi awayeke di navbera her du welatan de alozî dewam dike. Lê rojên dawî asta vê aloziyê zêde bûye, dehê Kanûnê li bakurê Kosovayê li dijî polîsan êrişeke pêk hat û ji ber vê yekê li herêmên sînor tevgereke leşkerî zêde bû, vê yekê hişt ku xwepêşandanên protestoyî yên Alîgirên her du welatan zêde bibin û ji ber zêdebûna aloziyê, Sirbistanê ragihand ku artêşa wan derbasî rewşa alarmê bûye. Serokdewletê Sirbistanê Aleksandir Vucic li hemberî şereke muhtemel ferman da artêşê ku tedbîrên xwe yên leşkerî derxin asta herî jor. Her wiha Wezîra welat. Anna Baerbock ji hefteya derbasbûyê ragihand ku aloziya di navbera her du aliyan de gihiştiye asta şereke mezin. Belê dewlemendiya hinek welatan li ser xwîn û şer tê meşandin, mînaka wê jî roja îro de ev yek pir bi awayeke zelalê xuya dike, nexasim Almanya di nava sala 2022 de bi nirxê 8.35 milyar euro çek firotine welatên derve ev yek di dîroka welat de asta duyemîn a rekorê ye, Partiya Çep ya Almanya ku bi sozên kêmkirina firotina çekan hatî ser desthilatdariyê, hikûmeta heyî jî. Heta dawiya salê ev rêje hîn zêdetir bibe. Di serdema desthilatdariya Angela Merkel a 16 salan de sînorê 6 milyar euroyî tenê pênc caran derbas bû. Dagdelen jî dibêje ji şer û kuştinan qezenc tê bidestxistin. Hejmarên fermî yên li ser pejirandinên hinardekirinê yên sala 2022 yan tê çaverêkirin ku di destpêka çileyê de bêne ragihandin. Belê her bi mijara şer û aloziyan em dewam bikin, Çîn bi her tevgereke xwe ya leşkerî careke din tirsê dixe di hundirê Taywanê de. Ji ber vê yekê Rêveberiya Taywanê di warê leşkerî de li çareseriyekê digere. Seroka Taywanê Tasya Ing-wen ragihand ku li dijî gefên artêşa Çînê xebatên neçarî yên leşkerî heta yekê çileya 2024 an hatiye dirêjkirin. Bi gotineke din leşkeriya neçarî ya ku li Taywanê çar mehan bû ji bo salekê hatiye dirêjkirin. Di nava mehên dawiyê de Rêveberiya Çînê zextên xwe yên li ser Taywanê zêdetir kir. Ev yek çi di warê aborî, dîplomasî û çi jî di warê leşkerî de. Ev sê sal in hema hema her roj li dora giravê operasyonên leşkerî pêk tîne. Ev tevgera Pekînê ji aliyê Rêveberiya Taywanê ve bi balkêşî dihat temaşekirin. Such as environmental sustainability, financial inclusion, technology and supply chain security. Seroka Taywanê Tsai Ing-wen da zanîn ku ev biryar bi armanca hêzkirina kapasîteya parastinê ya giravê li hemberî êrişên muhtemel ên Çînê hatiye girtin û got, Welatê wê aşîtiyê dixwaze lê pêwîst e ku bikaribe xwe biparêze. Tsai Ing-wen di konferanseke rojnamevanî de biryara dirêjkirina dema leşkeriya neçarî weke bêbawer binav kir û ev tişt anî ziman. Heta ku Taywan têra xwe bihêz be wê bibe navenda demokrasî û azadiyê li seranserê cîhanê û wê nebe qada şer. Lîdera Taywanî bi domdarî ev tişt anî ziman. Taywan dixwaze ji cîhanê re bêje, di navbera demokrasî û dîktatoriyê de baweriya me bi demokrasiyê heye. Di navbera şer û aşîtiyê em di aşîtiyê de îsrar dikin. Werin em cesaret û biryardariya parastina welatê xwe û parastina demokrasiyê nîşan bidin. Tsai Ing-wen her wiha eşkere kir ku leşkerên welatê wê mîna yên Amerîka çawa çekên bihêztir bikar tînin di perwerdeyan re derbas bibin. Ing-wen diyar kir ku di nav de tetbîqatên şer, mûşekên Stinger û mûşekên dij tankan hene. Halê hazir niha artêşa Taywanê xwedî 165,000 leşkerî ye. Saziya Ramanê ya Taybê ya Weqfa Siyaseta Netewî nirxand ku biryar wê salê 60 heta 70,000 hêza kar a zêde li hêza profesyonel zêde bike. Pekîn Taywan weke xaka xwe dibîne û gelek caran daxuyaniyan dide ku divê Taywan jî di nava demê de bi axa sereke re bibe yek. Taywana ku bi demokrasiyê tê birêvebirin diyar dike ku tenê gelê grevê wê biryara pêşeroja xwe bide. Desthilata Îranê heta niha tevî hemû zextan nekariye pêşî li xwepêşandêran bigire, berova jî wê zextên desthilatê tenê heta niha kariye hêrsa xwepêşandêran zêde bike. Merasîmên çilrojiya xwepêşandanên ku hatine kuştin vediguherin xwepêşandan û nerazîbûnên li dijî rêveberiya Tahranê. Li seranserî Rojhilatî Kurdistanê û Îranê bêtirî sed rojan e xwepêşandan û çalakiyên nerazîbûnê dewam dikin. Heta niha di nava çalakiyan de nêzî 500 kes hatine kuştin. Li gel dewamkirina nerazîbûnan merasîmê bîranîna kesên jiyana xwe ji dest dane jî tên kirin. Li gel sersaxiyên sê rojan, di hefteya yekemîn û çilrojiya kuştina wan de xwepêşandan û çalakiyên bîranînê tên kirin. Doh li goristana Aycî ya bajarê Sixzê, ango heman goristana Jîna Emînî lê hatiye veşartin, merasîma çirojiya Danyal Babendî yê 17 salî pêk hat. Di merasîma ku bi sedan kes amade bûn, dirûşmeyên li dijî desthilatê hatin gotin. Li bajarê Sine jî merasîma çirojiya Aram Hebîbî yê hatî kuştin hebû. Merasîm li goristana Behişt Mihemedî ya li heman bajarî pêk hat. Di merasîmê de dirûşme hatin gotin û kevokên spî hatin berdan. Aram Hebîbî ji beriya 40 rojî di dema veşartina cenazeyê Daryoş Elîzade de ji aliyê hêzên leşkerî yên Îranê ve hatibû kuştin. Her wiha li gorî dîmenên li ser torên civakî tên parvekirin, doh li bajarê Bokan li hinek dibistanan xwendevanên keç çalakiyên nerazîbûnê kirin. Li bajarê Êze yê li parêzgeha Xuzistanê jî bi tevlîbûna sedan kes merasîma çirojiya Kiyan Pîrfelek ku yek ji zarokên di xwepêşandanan li vî bajarî de jiyana xwe ji dest dabû, pêk hat. Di merasîmê de hate diyarkirin ku hêzên dewletê kujerên xwepêşandêran e. Li bajarê Deştî yê parêzgeha Hurmizgan jî ji rojiya Hamid Mûrayî di xwepêşandanan de hatibû kuştin pêk hat. Di merasîmê de li hemberî desthilata Îranê nerazîbûn nîşan dan. Di xwepêşandanên ji destpêkê heta niha nêzî 19,000 kes hatine girtin û cezayên darvekirinê li 40 kesan hatine birîn. Her wiha nêzîkî 500 kes jî hatine kuştin. Di merasîma doh yên çirojiya kesên di meha mijdarê de jiyana xwe ji dest dane, hinek dirûşmeyên wan ji bo piştgiriya girtiyên siyasî û li dijî cezayên darvekirinê bûn. Li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bahoza berfê bû sedema ku herî kêm 50 kes jiyana xwe ji dest bidin. Rêveberiya Biden rewş weke şerê li dijî xwezayê dayik bi nav kir. Her wiha Koşka Spî jî li New Yorkê rewşa awarte ragihand. Bi milyonan kes ji pîrozbahiyên Yolê bêpar man. Bi hezaran seferên balafiran hatin betalkirin û li gelek deveran eletrîk hat birîn. Ev hemû ji ber seqema zêde û bahoza berfê ya li Merîka rû da. Bahozê herî zêde bandor li rojavayî bajarê New Yorkê kir. Rêveberiya Amerîkayê rewş weke şerê li dijî xwezayê pênase kir û wiha got, Dibe ku heta çend rojan li hin deverên bakurê rojhilatî welat bahoz û seqama zêde dewam bike. Li gorî daneyên fermî heta niha herî kêm 50 kes jiyana xwe ji dest dane. Her wiha ji ber berfa zêde komên xizmet û destwerdana lezgîn jî nikarin bi hêsanî tev bigerin. Li hin herêman bilindahiya berfê gihaştiye yek mitroyî. Bahozê bandoreke xerab li tevgera hewayî jî kir. Di nava çend rojan de bêtirî 20,000 seferên balafiran hatin betalkirin. Tenê li herêma Buffalo bêtirî 35,000 mal bê eletrîk mane. Berpirsên herêmî ragihandin ku cara pêşî ye Amerîka bi bahozeke berfê ya ew çendî dijwar rû bi rû dimîne. Hikûmeta Skotlandê dixwaze êdî serxwebûna xwe ragihîne, ev yek tevî biryara Dadgeha Bilind a Londonê ya ji bo astengkirina referandûma nû pêk tê. Serokwezîra Skotlandê Sturgeon dixwaze 2023 an referandûma serxwebûnê ya ji bo welat pêk bîne. Are held in Westminster and the present incumbent of. Dadgeha Bilind a Îngilîstanê ya li Londonê par meha Mijdarê biryar dabû ku Skotland ya di bin serweriya Brîtanyayê de ye sala bê cara duyemîn nikare referandûma serxwebûnê pêk bîne. Westminster governments we don't vote for, imposing policies. Biryara dadgehê piştî serlêdana hikûmeta Skotland ya bi serokwezîrtiya Nicola Sturgeon hat dayîn. Lê belê li gel vê biryara dadgeriya Îngilîz hikûmeta Skotland bi biryare nozdeh Cotmeha 2023 referendoma serxwebûnê bike. Partiya Netewî ya Skotland, SNP, a bi serokatiya Sturgeon ku bi soza serxwebûnê di hilbijartinên 2021 de bi ser ket, planeke nû ji bo vê yekê amade dike. SNP ragihand ku wê destpêkê li ser rê û rêbazên pêkanîna referandûma serxwebûnê di nozdeh Adara 2023 de konferanseke berfireh li dar bixe. Serokwezîr Sturgeon li ser hesabê medya dijîtal lidarxistina konferansê ragihand û got. Di konferansa taybet de ku em ê li Edinburghê li dar bixin de wê karên ji bo referandûmê pê kirin binirxînin. Rojnameya Skotlandî The National jî diyar kir ku di konferansê de wê rewşên de facto bêne nirxandin ku bi vî rengî Îngilîstan neçar bimîne referandûmeke nû erê bike. Lê belê bi zelalî nehat eşkerekirin ku ev rewş wê çawa be. Tê gotin eger di sala 2023 de referandûm pêk neyê, Sturgeon û partiya wî wê karibin hilbijartinên parlamentê yên sala 2024 an ên li tevahiya Îngilîstanê veguherînin hilbijartineke dengdana li ser serxwebûna welêt. My belief is that the Scottish people would like their governments, both their Scottish government and the UK government, to focus on the issues that are most pressing. Ji bo Skotland careke din referandûmê li ser serxwebûnê pêk bîne, divê hikûmeta Londonê ya navendî erê bike. Sala 2014 li Skotlandê referandûma destpêkê li ser serxwebûnê hatibû kirin. 55% ê beşdaran biryar dabû ku di nava Brîtanyayê de bimînin. Lê belê piştî du salan di 2016 de Brexit hat kirin ku dihate wateya derketina Brîtanyayê ji nava Yekîtiya Ewropayê. Di vê referandûma Brexit de 62% yê Skotland xwestin di nava Yekîtiya Ewropayê de bimînin. Hikûmeta Skotlandî vê yekê texmîn dike ku dengên mayîna nava Yekîtiya Ewropa wê ji bo referandûmê jî xurt bike. Belê nûçeyên me li vir bi dawî dibin heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.